Bi navê Xwedayê mihrîban û dilovan, hemd û sena bo Xwedayê me yê mezin, selat û selam li ser pêxemberê me û al û eshabî wî ne. Xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we, win bi xêr û xweşî hatin dîtinek dî. Di dîtinek dî de îro em behsa meselekî giring dikin. Girîngbûna vê meselê jî hatiye ji belakirina wê nav civakê de. Girîngbûna vê meselê hatiye ji ber ku tehekumê di jiyana gelek kesa dike. Ev mesele jî ew e, mesela cina ye. Gelo cin dikarin tehekumê di laşê însan de bikin û bi wê ve jî girêdayî bê babeta sihra. Ji ber ku her însanek îro di jiyana xwe de bi ser nakeve yan jî di jiyana xwe de hin pirsgirêk têne pişiya wî ne, cih de wan pirsgirêkê xwe yan jî kêmasiyê xwe yan jî feşela xwe dixê sukra cinna de. Tê bibînê goştere dibêjê, Cinek derbasî laşê min bûye. Ji min re emelek hatiye çêkirin, sihrek bo min hatiye çêkirin. Bo vê yekê girîng bû ku di dîtinek dî de îro em van loxza keşf bikin, em pê biaxivin. Ji bo vê yekê jî em vê mesela hana tênine ziman û dibe ku em muhtacê çend xeleka bin jî. Ji ber ku xayeta me jî ew e di dîtinek dî de ku em mêjiya azad bikin. Azadkirina mêjî armanceke ji armancê Qur'ana pîroz. Rizgarkirina aqilê te hedefeke ji ehdafê sunneta Pêxember eleyhi selatû weselam. Esasen dînê Îslamê bi tevayiya xwe nehatiye îlle ji bo xatirê azadiya mêjiyê te. Di destpêkê de jî ji bo xatirê ku hin kes ti gotina li ser zimanê me jî neyênin û ji xwe re wilo ti xeyalata çênekin wela şêx înkara cinna dike. Ev gotinekî ne rast e. Ez îmanê bi cinna tênim ku mexlûqek in ji mexlûqatên Xwedê Teala. Lê ez îmanê nayênim ku cin îmkanatî wî hene, quduratî wî hene ku laşê te ji te bistênin, tehekumê di laşê te de bikin, ji bedêla te jî ser zimanê te biaxivin. Evna tiştekî îmana min pê nayê. Wextê ku îmana min jî pê nayê, delîlê min jî pê hene. Em îmanê tênin ku cin xelqek in ji mexlûqatên Xwedê Teala. Ummetek in ji ummetên ku Xwedê Teala di vî kewnî de çêkirine. Û em demê ku em babeta cina dixwînin, em di pirtûkê eqîdê de dixwînin, yanî di pirtûkên behweriya îslamî de dixwînin. Di bin feslekî de, di bin kîtabekê de jê re tê gotin es-sem'iyat yan jî el-ğeybiyat yanî ew tiştên ku li ber çavan nayêne xuyakirin. Sem'iyat yanî ew tiştên ku delîl di riya axiftina Xwedê û pêxember de tê kirin ne di riya eqil de. Ji ber ku eqlê însan nikare di van mesela de biaxive. Ji ber ku aqilê însan heta ku tiştekî fihim bike, hukum di meselekê de bike, muhtac e ku hewasên wî ew ê ku Xwedê Teala danê de, di riya wan hewasa de hukum li tişta dike ka gelo ev tiştê hana qebûl e yan na, gelo îman pê tê kirin yan na. Pîvanê ku aqilê me. Hukum li tişta dikê û tişta qebûl dikê, îmanê pê tênê yan îmanê pê nayênê, di riya wan hewasên pênc de ne, go dîtine, go bihînkirine, tehmkirine, guhdarkirine yan destdana tiştekî. Feaqilê însan di her hukmê go dikê, Di riya van hewasên pênc de gojêre înformasyon û melûmata tênê. Çavê min nikarê tiştekî bibînê îlle ew tiştê ku di meda çavî wî de ye. Bêhvila min nikarê tiştekî bêhn bike îlle ew tiştê ku nîzîkî wî ye. Zimanê min Nikarê tiştekî tehm bike îlle ew tiştê ku bikeve li ser wî zimanî de. Guhê min nikarê tiştekî guhdar bike îlle ew tişt ew dengê ku di muhîtê wî de bê. Destê min nikarê tiştekî destê xwe bidiyê de mulamese bike îlle ku dest bigihê wî ne. Feaqilê min Heta ku tiştekî bibînê nas bike ku ev însan e, ev na heywan e, ev na xanî ye, ev na seyare ye, divê ku çavê min lê meyze bike. Demê ku çavê min lê meyze neke ew înformasyon naçe ji aqil re nikarê hukum bike ka ev çi ye. Heta ku ez dengekî jevdû ferq bikim ka dengê zilamekî ye, dengê jinekê ye, Dengê zarokekî ye, dengê mezinekî ye, divê guhê min wî dengî his bike û wê înformasyonê ji aqil re bişiyênê, ji nû re aqilê min wê hukum bike ka ev dengê kê ye. Tiştekî heta ku ez nas bikim ji xwarina gelo şêrîn e, gelo şor e, gelo kelê ye, Incex ez wî tiştî tehm bikim bi zimanê xwe, heta ku zimanê min înformasyonê bişiyêne ji aqilê min re, ji nûv re hukum bike ku ev tiştê ku min xwar şêrîn e yan şor e yan tirş e yan kelê ye. Meselên xeybiyat e, ji ber ku em nikarin ne bi çava bibînin, ne bi bêhvila em bêhn bikin, ne em bi ziman tehm bikin, ne em bi guha guhdar bikin, ne em bi desta destê xwe bidinê de, ji ber vê yekê jî aqil nikarê hukum tê de bike. Bo vê yekê riya ku ti karê behweriyê û nebehweriyê bênê di meselên xeybiyata de, ew meselên ku ne di alema maddê de ne, riya xebera rast, yanî mirovekî rastgoş te re bêjê. Û ji Xwedayê me rastgotir nîne û ji Pêxemberê me eleyhi selatû weselam kesekî ku jê gotinekî rasttir bêjê nîne. Bo vê yekê jî Hezretê Ebû Bekir em fêrî vê mesela ha kirin. Demê ku ehlê Mekehê hatin gazina xwe bi Hezretê Ebû Bekir dikirin piştî mucîza Îsra û Mîracê. Ew mucîza ku Xwedê Teala kerem bi pêxemberê me Muhammed re eleyhi selatû weselam re kir ku ji Mekka Mukerrem ew bire Qudsê û ji Qudsê jî ew bire ezmanê hefte. Ha ew hadîsa hana ehlê Mekehê qebûl nekirin ji ber ku aqil qebûl nakê û ne ku aqilê ehlê Mekehê qebûl nekir. Aqilê mû ê te jî qebûl nake ku mirovek ji Mekka Mukerrem di wî zemanî de, îro teyare hene, di wî zemanî de berî 1400 sal mirovek ji Mekka Mukerrem herê Qudsê û ji Qudsê herê ezmanê hefte û vegerê hê li vî nawî germ, aqil qebûl nake. Û heqê aqil heye go qebûl nake. Yanî heqê ehlê Mekehê heye go di riya aqilê xwe de jî vê mesela ha ji Pêxember eleyhî selatû weselam yeqîn nekin. Ji ber ku aqil di riya wan hewasê xwe de vê mesela ha qebûl nake. Ji ber vê yekê wextê ku hatine cem Hezretê Ebû Bekir, Ebû Bekir ev ji wan re got. Got ewelew qaleha yanî ya Ebû Bekir ma tu nabînî hevalê te Muhammed aleyhî selatû weselam bê çi xeberê ji me re dibêjê, dibê ji me re dibêjê dibê di şevekê de ez çûme ji Mekkeya Mukerrem çûme Qudsê ji Qudsê çûme ezmanê hefta û ez vegerame hê li vîna min germ ya Ebû Bekir were me ji hevalê xwe me safî bike. Ebû Bekirê Sidîq dibêjî ewelew ewelew qaleha ma wîna gotiye ewe qed qaleha ma wîna gotiye got me erê gotiye got leîn qale feqed sedeq eger Muhammed aleyhî selatû weselam eger Muhammed ev gotina ha gotiye Muhammed rast dibêjî. Ehlê Mekkehê mane ecêmayî ya Ebû Bekir çawa Muhammed rast dibêjî? Got înnî leusaddiquhu fîmâ huwe eb'edu min zâlik. Ez tiştê herî jê mestir ez jê yeqîn dikim. Înnî usaddiquhu fîl xeberî ye'tîhî mine's-semâ'i fî lehza. Ela usaddiquhu ennehu qed usriye bihi fî leyle. Ez ya mestir jê yeqîn dikim. Ez jê yeqîn dikim ku wehyî ji cem Xwedê Teala di saniyekê de ji ser wî dadikeve. Ez jê yeqîn nakim ku pê çû Meka Mukerrem çû Qudsê ji Qudsê çû ezmanê hefta û vegera di şevekê de. Şev gelekî dûvdirêjî heve. Ji ber vê yekê xwişk û birayên hêja meselên xeybîyata ev meselekî dirriye delîl, delîlê ku ji Qur'ana pîroz û hedîthên pêxember de eleyhî selatû weselam tê guhdarkirin. Alimekî mezin heye tabiî ye, yanî tabiîyê sehabiyên pêxember eleyhî selatû weselam. Wextê ku em dibêjin tabiî jî, tabiî ew e ê ku pêxember nedîtiye lê eshabên pêxember eleyhî selatû weselam dîtine. Ev tabiîyê hana îmamekî gelekî mezin e. Navê xwe Îmamê Şe'bî. Îmamê Şe'bî di xîlafeta Hezretê Umer kurê Xettab de hatiye dinyayê. Alimekî gelekî mezin bû, yanî derecekê yanî ku di wextê sehabiya de cihê fetwayê bû, ehlê fetwayê bû. Alimekî dî yanî tabiîyekî dî ku meşhûr e li cem we di mesela xewna de me navê wî gelek cara anî ziman, Îbnû Sêrîn. Îbnû Sêrîn dibê ez derbasî Kûfayê bûme li Iraqê, dibê Şe'bî xeleka wî ya te'lîmê hebû û eshabên pêxember gelek bûn. Yanî eshabê pêxember hêl civatê ne, hêl heyatê ne û ev tabiîyê hana gihişt bo merteba go dersa bidê, go fitwa bidê. Ev Îmamê Şe'bî gotineke wî gelekî ciwan heye, me fêrî vê meselê dikê. Dibê men heddetheke an Resûlîllahî fexudhu. Ê ku behsa Qur'ana pîroz ji te re bike û hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam ji te re bike, dibê lê guhdar bike, axiftina wî bi qîmet bistêne û wê axiftina wî jî bigire. Wa men heddetheke min indîhî feelqîhî fil hiş. Û ew kesê ku ji kîsî xwe ji te re biaxivê, ji berîka xwe ji te re biaxivê, dibê gotina wî bavêje, gotina wî lê guhdar neke û bi taybet di meselên eqîdê de yanî di meselên behweriyê de nayê qebûlkirin axiftinê xelkê ji kîsî wa. Di meselên behweriyê de û di meselên xeybiyata de her gotinekî ku bê gotin divê delîlê Qur'ana pîroz yan hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam pê hebê. Bo vê yekê em îmanê tênin ku cin xelqek in ji mexlûqatên Xwedê Teala û Xwedê Teala cin xuliqandine berî ku însana bixuliqênê. Ez îdîaekê dikim ku cin xelqek in ji xelqê Xwedê Teala û Xwedê Teala cin jî xuliqandine berî însana. Di vir de divê tu wacibê xwe ji bîr nekî, tu ji min sual bikî. Tu vê îdîa aha dikî, ka delîlê te? Ku ez bersiva te bidim ku delîlê min ew e, ayeta Qur'ana pîroz demê ku ji me re dibêjê, Weleqed xeleqnel însane min selsalin min heme'in mesnûn. Wel-canne xeleqnahu min qeblu min nari-s-semûm. Ku Xwedê Teala ji me re dibêje, Dibe me însan. Çêkiriye min salsalin min heme'in mesnûn meşheriyeke ku hişk bûwe heta ku yanî ew hişkbûna wê deng jê derketiye ji netîca ku kevn bûwe bûwe weke fexarê ku rengî wî û bêhna wî hatiye guhertin. Welcanne xeleqnahu min qebl û me cin berî însana xuliqandine min nari semûm ji wî agirê ku gelkî geş bûwe heta ku dû pê ve nemaye. Em îmanê tênin ku cin mexlûq in ku ew jî weke însana mukellef in bi şer'a Xwedê Teala. Wacibê xwe gerek tu ji bîr nekî, gotibêjê min ka delîl go cin ew jî weke însana mukellef in bi şer'ê Xwedê Teala. Go bersiva te bê kirin, go delîl ew e ayeta Qur'ana pîroz, Wema xeleqtul cinne wel inse illa liya'budun. Ku Xwedê Teala dibêjê, Me cin û ins nedane xulqandin di vê dinyayê de ille ji bo xatirê îbadetê. Em îmanê tênin ku ji cina pêxember hene ku Xwedê Teala hin pêxember cin şiyandine. Wacibê xwe ji bîr neke got ji min sual bike me cin nedîtine tu ji ku ma qey te cin dîtine heta got te pêxember ji wa dîtine ka delîlê te? Go bersiva te werê go delîlê min ew e ayeta Qur'ana pîroz demê go dibêjê ya me'şerel cinnî wel însî elem ye'tikum rusulun minkum yequssûne aleykum ayatî Gelî me'şerê cin û însa, ma pêxemberê min ji we re nedihatin ku hukmê min û ayetê min ji we re bêjin? Ez îmanê tênim ku pêxemberê me Muhammed eleyhî selatû weselam xatemê enbiya û murselîna ye ji îns û cinna re. Di vir de gerek tu wacibê xwe ji bîr nekê ku tu ji min re bêjê Ka delîlê te? Go delîlê min ew e go çawa ayeta Qur'ana pîroz didê diyarkirin, Weîz sarafna îleyke neferan minel cinnî yestemi'ûnel Qur'an felemma hadarûhu qalû ansitû felemma qudiye wellew îlâ qewmihim munzirîn. Ya Muhammed me hin cin ji te re şiyandin ku li Qur'anê guhdar bikin, demê ku li Qur'anê jî guhdar kirin vegerane nav qewmê xwe ku bûne daîye ji Îslamê re. Ez îmanê tênim ku di nav cinna de hin cinnê misilman hene, hin cinnê kafir hene. Gerek tu wacibê xwe ji bîr nekî. Tu ji min re bêjê ma te cin dîtine, ma te bi cina re jiyan kiriye, heta ku tu ji me re bêjê cinê musulman û cinê nemusulman hene, delîlê te çi ye? Ku ez ji te re bêjim, delîl ew e di ayeta Qur'ana pîroz ku Xwedê Teala li ser zimanê cina bi xwe dibêjê, Enna minnel muslimûne we minnel qasitûn. Ji di nav me de kesên musulman hene û kesên nemusulman hene. Femen esleme feulaike teherrew reşede, ew kesên ku musulman bûne ji cinna, ha ewna bi ser ketine. We emmel qasitûne fekanû licehenneme hetebe, û ew cinnên ku musulman nebûne, ha ew bûne Darê ku agirê cehnemê bi wa geş dibê. Ez îddîa dikim, ez îmanê tênim ku di nav cinnê musulman de hin cinnê musulmanê salih hene û hin cinnê musulmanî fasiq hene. Dîse Wacibê xwe ji bîr neke ku tu ji min sual bikî ka delîlê te, ku bersiv ji te re werê, ku delîl ew e di ayeta Qur'ana pîroz de ku Xwedê Teala li ser zimanê cinna bi xwe dibêjê, Wa enna minna salihûne wa minna dûne zalik, di nav me de kesên salih hene û kesên. ê nesalih ê kêmî wa hene. Ez îdîa dikim ku cin û weke însanan e dixwin û vedixwin. Got wacibê xwe dîse gerek tu ji bîr nekî di her meselekî xeybî de tu ji daîmen gotina delîl li ser zimanê te bê. Got tu ji min re bêjê ma te cirane rûniştiye, ma te bi cina re daye û standiye, heta got ji me re bêjê go cin dixwin û vedixwin, Ku ez ji te re bêjim a cin dixwin û vedixwin û xwarina cina hastûwe. Delîl, Delîl hedîsa sehîhe ku Îmamê Buxarî rîwayet dike ji sehabiyê Pêxember eleyhî selatû weselam Ebû Hureyre demê ku Ebû Hureyre ji Pêxember eleyhî selatû weselam sual kiriye, Ya Resûlê Xwedê Çima memnû e, çima heram e, çima çênabê go mirov dest ava xwe bi hestûwa bikê, go Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re dibêjê, ji ber go hestû xwarina birayê wey cin e. Û Pêxember eleyhî selatû weselam behsa cinê kurda jî dikê, dibê, Û ennehu etanî wefdu cinnî nuseybîn, Wefdê cinnê Nisêbînê jî hatiye cem min, we ni'mel cin, û cinne baş bûn, fese'elûnî zad, suala xwarina helal ji min re kirin, em bi em çi bixwin, em çi xwarinê bixwin, fede'ewtullaha lehum ella yemurrû bi'ezmin illa wecedû aleyhi ta'ama, Min ji Xwedê Teala xwestiye ku li ser ti hestûyî re derbas nebin îlla ku zad û xwarinekî wa tê de hebe. Ez îdîa dikim ku mumkin nîne em wek beşer em cinna bibînin, mustehîl e em beşer karibin cinna wek wê heqîqeta ku Xwedê Teala ew pê çêkirine Mumkin nîne em wana bibînin. Yek û dibêje wela min dîtin guhê wî nizanim bi çi rengî bû, çavê wî nan bi çi wed'î bû, devê wî. Ev hemû gotin in, pismam te tiştekî dî dîtiye, te ne cin dîtiye. Cin nayêne dîtin li ser heqîqeta xwe. Ji ber ku esasen cin navê wana nebû cin, Îlle ji ber ku nayêne dîtin. Yanî gotina cin hatiye ji du herfa di zimanê erebî de, herfa cîm û herfa nûn di zimanê erebî de eger ev her du herfê ha gihane hevdu mena veşartinê didê. Yanî cin ji veşartinê hatine ji ber got wana nabînê. Meyze bike ayeta Qur'ana pîroz wextê ku Xwedê Teala behsa Hezretê Îbrahîm dike dibê felemma cenne aleyhî leylu ra'a kewkeba qale haza rabbî felemma efile qale la uhibbul afilîn Dibê demê go şevê ew strand felemma cenne aleyhî leyl demê go şevê ew strand kewkebek dît go ev xwedayê min e demê go çû go ez hij van xwedayên go zewal dikim dibin ez nakim. Ji ber vê yekê jî Di zimanê erebî de zarokê ku di zikê dayika xwe de ye, di malzaroka dayika xwe de ye, ji ber ku nayê dîtin bi çava, navê wîna jî cenîn. Ji ber vê yekê jî dilê te ji ber ku nayê dîtin bi çava, jê re tê gotin cenan. Û daristana ku gelek dar tê de ne ku yek ku bikeviyê de tê de winda dibe netîca darên gelek navê wê ne cînan. Û ji ber vê yekê jî ewa ku zemanê berê dixistine serê xwe de ku hîmayeta serê xwe bikin di şera de derbê şûra li wana nekevin jê re dihate gotin mîcen. Ji ber ku serî diparast û ji ber vê yekê jî ew kesê ku Xwedê Teala nîmeta aqil jê distênê wekî perdekê tê kirin ser aqilî wî ne, jê re tê gotin mecnûn û ji ber vê yekê jî navê cinna cin e ji ber ku mumkin nîne tu wana bibînê, minel cinnetî wennas. Ti delîl jî dixwazê got nikarê wana bibînê, guhdar bike li ayeta Qur'ana pîroz demê ku dibêjê înnehu yanî şeytan û zurriyeta wî ku şeytan ji cinna ye înnehu yerakum huwe we qabîluhu min heythu la terewnehum ew we dibînê win wîna nabînin û ji ber vê yekê jî Îmamê Beyheqî wextê ku behsa menaqibê û sîreta îmamê me yê mezin Îmamê Şafiî kiriye, dibê Îmamê Şafiî gotiye, Men ze'eme ennehu yerel cinne ebtelna şehadetehu illa en yekune nebiyyen. Dibê ew kesê werê îddîa bike dibê min cin dîtine, dibê em şehdebûna wî di mehkema de qebûl nakin ille ku pêxemberek bê û pêxember piştî Muhammed eleyhî selatû weselam nemane. Fe ji ber vê yekê mumkin nîne ku win karibin cinekî li ser heqîqeta ku Xwedê Teala ew cin pê çêkirine, mustehîl e însan, beşer, karibin wana bibînin ille ku pêxemberekî Xwedê Teala bê. Lê win dikarin cina bibînin eger cin xwe teşekkul bike bi heyeteke dî û ev jî ji bo xatirê ku ez emîn bim ne cihê îttîfaqê ye li cem cemî'ê ulemayê musulman e. Gelek ulemaên musulmana dibêjin mumkin nîne ne ti cin te bibînê û ne cin xwe teşekkul dikê. Lê qismekî gelekî mezin îtîbar dikê dibê cin Xwedê Teala qudretek dayê de ku karibê xwe teşekkul bikê bi heyeteke dî, bi însanekî yan bi heywanekî. Û di wir de jî delîlê wa jî ew e, hedîsa sehîh ya ku Îmamê Buxarî rîwayet dike ji sehabiyê Pêxember eleyhî selatû weselam Ebû Hureyre. Ebû Hureyre rîwayet dike ku Pêxember eleyhî selatû weselam ew kire harisê malê sedeqa fitr yanî sedeqa Remezanê. Pêxember eleyhî selatû weselam ew kire harês û berpirsê wî zekata ku hatiye komkirin. Ebû Hureyre dibêje, dibê şevekê zilamek hat diziya wê xwarinê kir, ew malê sedeqê, ewê ku Pêxember eleyhî selatû weselam ez kirime haris li ser, dibê zilamek hatiye diziya wî malî bike. Dibê ez pê hisam min ew girtiye, min ew circirandiye ku ez wîna bibime cem Pêxember eleyhî selatû weselam ku yek hatiye malê sedeqata didizê. Dibê xwe dexîlî min kiriye gotiye ji bona Xwedê zarokê min hene, zarokê min birçî ne, feqîr in, nan nîne li malê ku ez bixwim. Dibê dilê min pê şewitiye min ew berda. Dibê bû li mêja sibihê ez çûme camiyê cem Pêxember eleyhî selatû weselam min pê re li mêja sibihê kiriye, piştî ku Pêxember eleyhî selatû weselam silav daye berê xwe daye min ji min re gotiye, Mâzâ fe'ale esîruke el-bârihete ya Ebâ Hureyre, Îsîrê te, dizê te ku te girt, çi bi te re kiriye Ebû Hureyre? Got min jê re got, Ya Resûlê Xwedê hat ku xwarin bidizê min ew girt, min got zî wî ênime li cem te, Lê ji min re got ku ez feqîr im, birçî me, xwarin di malê de nîne, dilê min pêş e, witî min ew berda. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam jê re dibêjê, Kezebeke we seyeûd, derew li te kir û wê vegerê. Ebû Hureyre dibêjê, Madam Pêxember gotiye wê vegerê, dêmek wê vegerê. Dibê bû roja dî, şeva dî, dibê min zanîbû ku wê dizê min ê. Dibê ha qederek û dizê min hat. Dibê dîsem ew girt. Te bime cem Pêxember eleyhî selatû weselam dîse jî xwe hawarî min kir, xwe dexîlî min kir ji bona Xwedê zarok birçî ne, feqîr im, xwarin li malê nîne. Dîse dilê min pê şewitî me ew berda. Bû li mêja sibihê roja di dua ye. Hate li mêja sibihê cem Pêxember eleyhî selatû weselam, Pêxember jê re dibêje, Mâzâ fe'ale esîruke el-bârihete ya Eba Hureyre? Dibê ya Resûlê Xwedê wellahî dilê min pê şewitî got zarokê min birçî ne, xwarin li mal nîne. Me ew berda. Fe dibêjê Pêxember eleyhî selatû weselam jê re gotiye, Im emma ennehu kezebeke we seyeûd, derew li te kir û wê vegerê. Dibê şeva sisiye dîse dizê min hat. Dîse min bi qirivka wî girt, dîse ez dexîl lê te me, min berda, xwarin nîne, ez feqîr im, zarok birçî ne, şev derbas bû, xwarin nexwarine, got min got ev çend şeva tu nefsa vê derewê li min dikê, ez ê vê carê te bime civata Pêxember eleyhî selatû weselam. Dibê. Ji min re gotiye wî dizê min, dibê ji min re gotiye eger tu min berdî ez ê te fêrî gotina bikim, eger wan gotina tu bêjî ti carî şêtan nîzîkî te nabê. Got min gotiye bêje, bazareke baş e. Gotiye min her şev got tu çûyî nav livîna xwe Ayetul Kursî bixwîne şeytan nîzîkî te nabê heta subihê. Ew ayet çi ye? Ew ayet Allahu la ilahe illa huwel hayyul qayyum la te'xuzuhu sinetun ve la nevm lehu ma fis semawati ve ma fil ard men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih ye'lemu ma beyne eydîhim ve ma xelfehum ve la yuhîtûne bişey'in min ilmihî illa bima şâ wesi'a kursîyuhu's semâwâti vel ard ve lâ ye'ûduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Ebû Hureyre dibêje min dizê xwe berda. Dibû bû li mêja sibihê, ez hatime civata Pêxember eleyhi selatu we selam, Pêxember dîsa ji min sual kir, Ya Eba Hureyre, mâzâ fe'ale esîruke l-bâriha? Dibe ya Resûlê Xwedê wela hal û meselê min û wî ne av bû, min nêt kiribû ku ez wî bênme cem te, lê tiştek ji min re got, ji min re got her şev got tu çûyî li vîna xwe, got te Ayetul-Kursî got, şeytan nîzîkî te nabê. Heta subihê. Pêxember eleyhi selatu weselam cewaba wî dê, dibê emma ennehu qed sedeqeke wehuwe kezûb, ya rast ji te re got, tevlo got derwîn e, yanî ti cara rastiyê nabêjê. Piştre Pêxember eleyhi selatu weselam jê re dibêjê, Ya Eba Hureyre, hel tedrî men tuxatib minzu selasi leyal, ti zanê tu bi kê re diaxivî ev sê şevê te? Go min go kî ya Resûlê Xwedê? Go zake şeytan. Piştî vê navberkên berdewam dikin. Ihya TV Remezana pîroz li hemî temaşevana pîroz dike. Em kêfxweş dibin ku mamosteyên me her roj di meha Remezana pîroz saet 5:30 bi dema Amedê di xizmeta we de ne. Seydayê Molla Henefî Balli, Seydayê Molla Şafiî Balli, Seydayê Molla Abdullahê Se'dî, Seydayê Molla Abdusselamê Şadî, Seydayê Molla Mustefa Ehmed, Seydayê Molla Reşad. Dubare xwişk û birayên hêja hûn bi xêr hatin beşê duwem di dîtinek dî de. Em behsa babeta cinna dikin. Ev mexlûqê xeybî ew ê ku xelk jê hatiye tirsandin, ru'bek ketiye dilê xelkê de ku qudreteke wî ecêb heye karê derbasî laşê te bibê, tehekkumê di laşê te de bikê, seyterê li ser laşê te bikê, tu bê îrade bibê û ev na ne rast e gelî dost û heval e. Me jev re got ku qaîde, esas, di ilmê xeybê de ku mirov pê neaxivê îlla bî delîl, bê delîl çênabê mirov biaxivê. Qaîde, bingeha esasî di di meselên xeybîyata de ku em jê re dibêjin el-eslu fîl xeybîyatîl men'e we ala men idde'ed delîl. Her eslê meselê xeybîyat e ku her tiştekî ku ji te re bê gotin ku bingeha esas, destpêkê ku gotina wî ne ne meqbûl e, gotin merfûd e, ew kesê ku gotinekê bêjê gerek delîl ji te re bêjê. Bi eksê qaîda xwarin û vexwarinê, yanî niha di meselê xwarin û vexwarinê de qaîda me yî fiqhî ji me re dibêjê dibê el-eslu fîl eşya'il îbahe, yanî esas di meselê xwarin û vexwarina de go helal e. Yanî çi mena vê qaîdê ye? Yanî îro tu nikarê ji min re sual bikê demê ku ez ji we re bêjim ez bê av vexwarina wê helal e. Tu nikarê ji min sual bikê bê Seyda ka delîlê te çi ye ku vexwarina avê helal e? Ji ber ku esasen helal e yanî ji te nayê xwestin ku Ez delîla ji te re bidime xuyakirin. Ji kê tê xwestin ku behsa delîla bike di meselê xwarin û vexwarinê de? Ew ê ku were ji me re bêje bê wela Iraq heram e. Hema hûn ganê me jê sual bikin, pisma delîlê te çi ye ku Iraq heram e û ji me re ayeta Qur'ana pîroz bêjê. Ema esasê xwarin û vexwarina ku helal e. Fe ew kesê ku behsa xwarinekê bike bê helal e, jê nayê sual kirin ka delîlê te, ji ber ku esasen helal e. Ê ku delîl jê tê xwestin, ew ê ku bêjê te ev xwarina hane, ev vexwarina hane heram e. Ev qaîda xwarinê ye. Di meselê xeybîyata de çîrok eksê wê ye. El eslu fil xeybîyatîl men'e we ala men idde'ed delîl. Esas di meselê xeybîyata de ku ez qebûl nekim. Her meselekî xeybîyata ku ez ji te re bêjim esasê wê na bîngeha esasî ku tu ji min qebûl nekî. Û eger ez îddîa bikim vêce hînganê gerek tu ji min sual bikî Ka delîlê te? Ji ber vê yekê xwişk û birayên hêja me jev re got berî navberkê her gotinekê got bixê sukra cin nade û ji ber ku cin ji xeybîyata ne nabê tu ji berîka xwe biaxivê, nabê ku tu ji kîsî xwe biaxivê. Her gotinekî got bixê sukra cin nade divê tu bi delîl biaxivê. Şeytan Û cin, ew Xwedê Teala qudret nedaye wana ku tehekkumê di laşê te de bikin, seyterê li ser laşê te bikin, tu bê îrade bimînî, di bedêla te jî biaxivin. Şeytan, qudreta herî mezin ku Xwedê Teala dayê de li ser însan, ha ew weswesa ku di dil de çêdike. Zêdeyî wê weswesa ku di dil de çêdibê, tu quwet û tu sulta û tu îmkaniyatê cin û şeytana li ser te nîne. Bere kes vê çîroka hana ji te re xweş neke, ha evna nefsa wê yanî da yanî axiftina şeytan bi xwe ye ku wê çi ji me re bike. Meyze bikin wextê ku Xwedê Teala Şeytan tard kiriye berdayê de ji rehmeta xwe. Şeytan çi bersiva Xwedê Teala didê yanî wê çi ji me bikê? Gotiye, Qale febi'izzetike le'eğwiyennehum ecme'în efû. Qale febima eğweytenî le'eq'udenne lehum siratakel mustaqîm. Ey Xweda bi wê fitna ku ez tê de bi ser neketim. Ew fitna ku ez tê de saqitîm. Ew fitna ku te emrê min kir ku ez herme sucûdê ji Adem re û ez bi ser neketim, ha ew riya rastî ku te ji zarokê Adem re daye xuyakirin, ew riya diristî ku te ji zarokê Adem re daye xuyakirin ku bi wê riyê bi ser bikevin û bikevne razîbûna te, bikevne beheşta te de ey Xweda. Qale febima eğweytenî bi wê fitnê leeq'udenne lehum siratakel mustaqîm ez ê li ser wê riya rast ji wan re bisekinim ez ê çikme ji wan e thumme leatiyennehum min beynî eydîhim we min xelfihim we an eymanihim we an şemaîlihim ez ê êm weswesê ji wan re çêkim di pişiya wa de Di pişta wa de li milê way rastê li milê way çepê. Ji ber vê yekê xwişk û birayên hêja ji cinan netirsin. Cin quweta wî wilqas nîne ku karibê zora te bibê. Cin Xwedê Teala ji me re dibêjê ku ziîf e. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Înne keyde şeytanî kane daîfe. Bere tu neyê xirandin, bere kes henekê xwe bi te nekê, goş te re bidine xuyakirin go cin alimê xeybê ne, go cin quduratê wa hene go karin seyterê li ser te bikin. Bizanibe go ilmê te ji ilmê cina jê meztir e, hê go tu îddîa dikê go cin alimê xeyb in, yanî ilmê însan e ji ilmê cina jî meztir e. Ji ber ku Xwedê Teala wextê ku mexlûqatê xwe çêkirin, însan, cin, melaîket, Xwedê Teala îlm û zanebûna wan her yekî ji wan bi beşekî da. Xwedê Teala ilmê melaîketa da ku ilmekî tewqîfî ye. Çi mana gotina tewqîfî ye ji te re şirove bikim. Û ilmê cina ku ilmekî îktîsabî ye. Çi mana gotina îktîsabî ye ji te re şirove dikim. Û ilmê însan ku ji ilmekî mestir e ku ilmekî terakumî ye ji te re şirove dikim. Ilmê melaîkete ilmekî tewqîfî ye. Bi mana ilm û zanebûna melaîkete ne zêdeyî wê înfermasyon wan melûmatên ku Xwedê Teala dane melaîkete. Yanî melaîketê Xwedê Teala Malik ê ku Xwedê Teala ew kiriye berpirsê agirê cehnemê, ew zêdeyî ku me'dê xwe bike nizanê. Ew nizanê bikenê, Malik, xazinê agirê cehnemê, ew nizanê bikenê. Ew me'na rehmetê nizanê. Ew me'na şefaqetê nizanê. Ew îşkencê fêm dikê. Ridwan, mal, xazinê cinetê, ew vêce me'dkirinê nas nakê. Ew kêfxweşiyê nas dikê. Ew rehetiyê dizanê. Ew devkend zanê. Ew wecihê bikend zanê. Delîl çi ye? Ji ber ku ev jî meselekî xeybî ye. Mesela melaîket e, ev jî meselekî xeybî ye. Divê tu wacibê xwe ti carî tu ji bîr nekî. Ku tu sual bikî ka delîl, tu van gotina dibêjî delîl. Delîl ew e, ayeta Qur'ana pîroz ser zimanê melaîket e. Qalû, melaîketa got, Qalû, Subhaneke la îlme lena îlla ma ellemtena inneke entel ezîzul hekîm. Subhan ji te re ey Xwedayê me, ti zanebûna me nîne, ti îlmê me nîne îlla ew zanebûna got bidê me. Ji ber vê yekê melaîketên Xwedê Teala wekî maşînan e, wekî cîhazan e, Ku taeta Xwedê Teala tenê dizanin, yanî melaîketên Xwedê Teala nizanin mesiyeta Xwedê Teala bikin, nizanin muxalefeta emrê Xwedê Teala bikin. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, La ya'sûnallaha ma emerahum we yef'elûne ma yu'merûn. Nizanin ku mesiyeta Xwedê Teala bikin û ew tiştê ku Xwedê Teala emrê wa pê dike wî tiştî tenfîz dikin. Ev îlmê melaîketa ye ku îlmekî tewqîfî ye, ha bi wî rengî Xwedê Teala zanabûn daye wan e. Îlmê cina îlmekî îktîsabî ye, yanî cin wilo xeşîm in, wilo îlm û zanebûna wa kêmî îlmê te ye ey însan, te derecekê ku tişta nas nakin îlle ku darî çavê wan a ew tişt bê kirin heta ku jê fêm bikin. Yanî ev telefonên ku di destê we de ne cin fêm nake ew cinê ku hûn dibêjin wan re dibêjin ku alimê xeyb in. Cin fêm nake ev telefona di destê te de ji bo çi ye. Yanî fêm nake ev telefon ji çi re hatiye çêkirin. Evê ku hûn zan dikin ku cin alimê xeyb in, ha cin fêm nake ev telefona hana ji bo çi ye. Êncex darî wî na telefon bê bikaranîn reqemek lê bikevê ti pismamekî xwe re biştexlê heta ku cin nû fêm bike ku ha ev cîhazê hana, ev aleta hana hatiye çêkirin ji bo xatirê kontakê, dan û standinekê ti bi kesekî dî re bikê. We illa zêdeyî wê na cin fêm nake ev telefona ha ji çi re ye. Tê bêjê min delîl, tu ji bîr neke. Delîl, Delîl ew e, ayeta Qur'ana pîroz demê ku ji me re dibêjê ser zimanê cina, Ve enna la nedrî eşerrun urîde bimen fîl erd em arade bihim rabbuhum reşeda. Em nizanin ev însanê ku Xwedê Teala çêkirine di vê dunyaha de li ser rûyê vê erdaha ne, gelo Xwedê Teala qencîk bi wa xwestiye, gelo Xwedê Teala xêrek bi wa xwestiye yan Xwedê Teala şerek bi wa xistiye. Wa enna la nedrî eşerrun urîde bimen fîl erd em arade bihim rabbuhum reşeda. Ji bo xatirê ku di mêjiyê te de bê çandin, Ku cin zanebûna wî ji ya te gelekî kêm e, tu ji gelekî ji cina fêrtir î, tu gelekî ji cina zanetir î. Delîlekî dî, delîlekî dî. Hezretê Suleyman, pêxemberê Xwedê Teala, Xwedê Teala cin jê re sixurandibûn. Hezretê Suleyman cin jî xistibûne îşkencê de. Cin wextê ku Hezretê Suleyman wefat kir,. Cin di wî ezabî de berdewam kirin û hê nizanîbûn ku Suleyman miriye. Ha ev cinê ku hûn ji wan re dibêjin alimil-xeyb in. Bêdelîl, delîl ayeta Qur'ana pîroz e. Demê ku behsa Hezretê Suleyman dike dibê felemma qedeyna aleyhil-mewt. Demê ku me emrê xwe bi mirinê ser Suleyman şiyand, Felemma qedeyna aleyhil-mewt ma dellehum ala mewtihi illa dabbetul-ardi te'kulu min se'etih. Tiştek nebû ku a ji wan belengazê cinara, ji wan feqîrê cinara, ji wan nezanê cinara, tiştek nebû ku ji wan re bidê xuyakirin ku Suleyman miriye, ew Suleymanê ku li ber çavê wan ye lê meyze dikin, tiştek nebû ku ji van cinên belengaz re bidê xuyakirin ku Suleyman miriye, îlle ew heşera, ew heywanê ku ji darê Suleyman dixwar, ji ber ku Suleyman Li ser kopalê xwe bû, li ser darê xwe xwe pal dabû û wefat kiribû. Di hin tefsîran de dibêjê dibê 40 salî maye. Yanî 40 sal cin di ezab de ne, di îşkencê de ne û Suleyman miqabilî çavê wayê wefat kiriye. Suleyman ser darê xwe bû, xwe pal dabû, nizanîbûn ku Suleyman wefat kiriye. Heta ku ew heşera hatiye ji kopalî wî xwariye, kopalî wî şikestiye, Suleyman ketiye erdê de. Fe ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Felemma xerre, demê ku Suleyman kete erdê de piştî ku darî wîna şikest, felemma xerre tebeyyenetil cinnu en lew kanu ye'lemûnel xeybe ma lebithû fil ezabil muhîn. Piştî ku Suleyman kete erdê de, nû wew cinên belengazî pepûkî re ben, nû bi tepal serê xwe xistin xweska me bi xeybê zanîbe, Ku em di vî ezabî de berdewam nebin, Xwedê li ser we bê. Qewmekî bi vî rengî îtîmad li wa tê kirin. Qewmekî bi vî rengî hana mirov ji wana ditê tirsandin. Ji bo xatirê ku hûn bizanibin ava ye cin bi xwe dibêjin dibê eger xwelî li serê me ku me xeyb nas kiribe tu dibê ne xeybê nas dikin. Cin bi xwe dibêjin dibê xwelî li serê me ku me xeyb nas kiribe em di vî ezabê ha de me berdewam nedikir. Beynema îlmê te wek însan Îlmekî terakumî ye. Mena gotina terakumî yanî tişt sifirê dest pê nake. Ne her însanekî ku were meydanê, were vê heyata hana gerek ji sifirê dest pê bike weke cina. Yanî her cinekî ku tê Xwedê Teala wî dixuliqênê ew ji sifirê dest pê dike. Ema em însan îlmê me îlmekî terakumî ye dûvhev de ye. Em dest pê dikin ji wî cihê ku bav û kal û hedaratên me jê gihanê de ne ku wela em her tiştî dest pê dikin ji dawî de. Ji ber vê yekê xwişk û birayên hêja tu qeweta şeytan û cinna li ser we nîne îlla di riya weswesê de. Win kêmasiyê xwe, win feşela xwe, win nepserketina xwe di jiyanê de nexne sukura şeytana de. Win di dûv nevdûv van wiswase. Bere kes henekê xwe bi te nekê ku şeytan seyterê li ser laşê te dikê, tehekumê di laşê te de dikê ku win her tiştî dixine sukura cin û şeytana de. Win derewa bi xwe dikin. Ayeta Qur'ana pîroz li ser zimanê şeytan bi xwe bersiva wî ne tethbît kiriye ku ji we re dibêje dibê heyra tu qeweta min li ser we nebû, ti îmkanê min li ser we nebû, mucerred min weswese bi we re kiriye, zêdeyî weswesê nexne sukra min de. Meyze bikin li ayeta Qur'ana pîroz demê ku behsa şeytan dike dibê weqale'ş-şeytanu lemma qudiyel-emr. Dibê şeytan got, Piştî mesele qeda roja qiyametê, ehlê cinetê çûne cinetê, ehlê cehnemê çûne cehnemê, ehlê cehnemê bice bi gihana şeytan, ew jî bi hev re ne di cehnemê de. Dibê weqale şeytanu lemma qudiyel emr innallaha we'edekum we'del heq We we'edtukum feexleftukum, Xwedê Teala ya rast ji we re digot. Xwedê Teala di dinyayê de ya dirist şanî we dikir, min ya şaş şanî we dikir û ez soza xwe de divegerim. We ma kana lî aleykum min sultan, Nexne sukra şeytan de dibe, şeytan derbasî laşê me dibe. Û tehekumê di laşê me de dike. Şeytan ji we re dibêje dibe yaw vê vê bextiya li min nekin, yaw va derewa li min nekin. Şeytan bi xwe ji we re dibêje, dibe wema kane lî aleykum min sultan illa an illa an da'ewtukum festecebtum lî. Tu qeweta min li ser we nebû ku ez we bi zorê bikişênim. Ti îmkan destê min de nebûn ku ez bi zorê we bikişênime vê riya ku ez tê de me. Min zêdeyî ku an da'ewtukum festecebtum lî, min weswese bi we re kir, min di dilê we de weswese çêkir, we yeqîn nekir we da dûv min. Wema kane lî aleykum min sultan îlla an da'ewtukum festecebtum lî fela telûmûnî welûmû enfusekum, Loma li min nekin, loma li nefsa xwe bikin. Ma ene bimusrixîkum wema entum bimusrixî, ne ez bi hawara we ve têm, ne win bi hawara min ve tên. Înnî kefertu bima eşrektumûnî min qebl, ez ji wê de'wa we ku ez li laşê we siwar dibim, ez tehekkumê di laşê we de dikim, ez ji vê gotina we berî im. Înnî kefertu bima eşrektumûnî min qebl, înnez-zalîmîne lehum ezabun elîm, ew kesê zalim Roja qiyametê ezabekî gelekî mezin heye. Ez zanim ev na hûnê ji me were ê gotin ku gelek ulema hene ku ji we re dibêjin dibê na cin tehekumê di laşê we de dikin. Ew tehekuma ku di laşê we de dikin dost û hevalên hêje gerek hûn ji bîr nekin ji her seydakî jî gerek hûn sual bikin ka delîl. Delîlê te çi ye? Ava şeytan e, ji me re dibêjê divê vê bivextiyê nexine sukra min de, vê derewa hay mezin nexine sukra min de, wema kane lî aleykum min sultan, tu qewet destê min de nebû ku ez we bikişênim, îlla en de'ewtukum festecebtum lî fela telûmûnî welûmû enfusekum ma ene bimusrixîkum wela en wema entum bimusrixî. Ji ber vê yekê em ji bîr nakin, Ku hin ulema hene ku dibêjin na, cin derbasî laşê te dibê û seyterê li ser laşê te dikê, tehekkumê di laşê te de jî dikê. Bersiva wan e ku em ê bersiva wan e bi rengekî ciwan bidin, em ê ji wan sual bikin jî ka delîlê wan e, eger Xwedê Teala emir bidê sibe em ê bersiva wê bidin. Heta sibe jî di emanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum. Werehmetullahi weberekatuh.